Hêzên Sûriya Demokratîk HSD daxuyaniyeke Wezareta Navxwe ya Sûriyê derewîn derxist, got ne rast dibêje. Çima? Ji ber ku berdevkê wezaretê di wê daxuyaniya xwe de gotibû ku kesê xwe li dêra Mar Ilyas li Şamê teqandibû, ew ji kampa Holê çûbû û li ser wê yekê jî HSD eşkere kir ku wan lêpirsîn kirine, lêkolîn kirine û di encamê de diyar bûye ku kesek ji kampa Holê derneketiye, neçûye. Ew kesên ku hikûmetê daxwaza azadkirina wan kiribû, Hemû xelkê Sûriyê ne Esedê dibêje ew ji kampê hatine derxistin yanî hikûmeta Sûriyê nav dabûne Esedê gotibûn em van dixwazin ev derkevin. Dibêje kesên din jî azad nebûne. Kesên ku ji zindanê derketine yan jî ji kampa Hol derketine hinek ji wan Iraqî ne ew jî li ser daxwaza hikûmeta Iraqê hatine derxistin û li kampeke Iraqê hatine bicîkirin. Esedê di daxuyaniya xwe de dibêje ew tekane hêz e ku li dijî DAIŞ'ê şer kir û di sala 2019 de jî DAIŞ li Baxozê şikand. Tiştekî ji we re bêjim, Balafirgeha Hewlêrê ya Navdewletî sibe 27 meha şeşan dest bi geştên xwe yên ezmanî dike ji bo Ewropa. Hûn dizanin ev demek bû ji ber şerê di navbera Îran û Îsraîlê de hemû geştên ezmanî hatibûne rawestandin. Tiştekî din jî bêjim. Kesên ku asê mabûn dikarin bi bilêteke nû vegerine cihên xwe. Bilêta wan ya kevin naşewitê, tenê bilêta wan tê nûkirin û tê guhertin. Endamên Şanda Îmralî Perwîn Buldan û Mîthat Sincar ji bo gotûbêja li ser avakirina Komîsyona Pêvajoyê li gel Serokê Parlemana Tirkiyê Numan Kurtulmuş civiyan. Piştî civînê Perwîn Buldan got pêşketin di pêvajoyê de heye û ew ê di demeke nêzîk de di dema pêş de zanyariyan li ser wan qonaxan bidin. Buldan tiştekî din jî got. Got behsa doza Kobanê kir û da zanîn ku li gorî biryara dawiyê eşkere bûye ku hevalên wan yên bê sûc in yên ku di doza Kobanê ji ber Piştgiriya ji bo Kobanê hatibûne girtin, heta niha jî di zindanên Tirkiyê de ne. Perwîn Buldan dibêje, eşkere bûye ku ew bê sûc in, ne sûcdar in, ji ber wê yekê jî divê ji zindanê bêne derxistin û azad bibin. Şanda Îmraliyê ya dem Partiyê di çarçoveya avakirina komîsyona girêdayî pêvajoya li gel pkk bi Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş re civiya. Endama Şanda Îmraliyê Pervîn Buldan diyar kir ku ew gihîştine qonaxeke girîng. Süreç belli bir aşamaya geldi. Pêvajo gihîştiye qonaxeke diyar. Di demên pêş de em dê li ser van qonaxan zanyariyan bidin. Lê em dikarin bêjin pêvajo gihîştiye qonaxeke girîng. Pervîn Buldan derbarê hinceta biryara doza Kobanê de jî amaje pê da ku li gor belgeya hatiye amadekirin doz hilweşiyaye û divê girtiyên dozê bên berdan. Yıldır, yedi buçuk yıldır arkadaşlarımız. Hevalên me zêdeyî heft salan e ji ber doza Kobaniyê girtî ne. Lê di rapora hatiye amadekirin de hinceta biryarê pir watedar e ku tiştek nîne hevalên me pê bêne tawanbarkirin. Heft sal û nîv hevalên me bê qanûnî, neheq, di girtîgehê de ne. Di serî de Selahaddîn Demîrtaş û Fîgen Yuksekdag û hemû hevalên din divê bi lez bêne berdan, ji ber ku li gor hinceta biryarê doza Kobaniyê hilweşiyaye. Sayın Başkan teşekkür ederim. Parlamenterê CHP'ê yê Amedê jî derbarê doza Kobanê de got şêwazê raporê ne hiqûqî ye û her diçe baweriya ji dadweriyê kêm dibe. Mahkeme kararını tam 13 ayda yazdı. Dadgehê biryar tam di 13 mehan de nivîsand. Ma hinceta biryarekê dibe ku 32 hezar rûpel be. 32 hezar rûpel. Hevalên hêja, binêrin, min li vir tenê behsa vê yekê kir ku çima bawerî di dadweriyê de nemaye. Biryara ku divê di 15 rojan de were nivîsandin, Di 13 mehan de tê nivîsandin û gumanbar û parêzer tenê dikarin di nava heft rojan de bersivê bidin. Teşekkür ederiz arkadaşlar emeğinize sağlık. Hatiye ragihandin ku şanda Îmraliyê di nav du hefteyan de dê li gel Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan, Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî û Serokê CHP'ê Ozgur Ozel bicive. Piştre jî dê serdana Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan bike. Keç û kurên Efrînê binêrin çi dikin. Grûpek ava kirine. Navê wê kirine, navê grûpê Zarokên Zeytûnê. Karekî pir baş dikin bi rastî. Yanî ne weke karên her kesî dikin. Çi dikin? Li gundan digerin, li cem kesên bi temen rûdinin, bi wan re sohbet dikin, li wan gudarî dikin, sebra wan tînin. Doh li Efrînê ew grûp çû gundê Keferdêlê. Demeke xweş bi xelkê gund re derbas kirin. Grûpeke muzîka folklorî jî bi xwe re birin. Kilam, stranên kevn gotin, dewrêşê evdî gotin û nan jî bi hev re xwarin. Kêfa min gelekî hat bi rastî. Efrînî di van tiştana de tiştên baş dikin. Dîmenên taybet ji me re ji Efrînê hatine lê temaşe bikin. Îro em hatine bi tîma Kurên Zeytûnê re li gundê Keferdelê. Peyama me ji vê hatinê ji bo kal û pîran e. Kal û pîrit me pir zilm û zor dîn, pir êşek dîn. Îro jî dorê me ye ku em ji wan re heqê wan vegerînin. Û pêdeviyên wan bihînin cih. Me gelek kor kir, me dor çandin, me gelek kor kir. Hirû jî me xwest em tiştekî boşqe bikin. Em hatin gundê Keferdelê jûrin. Em hatin bi kol pîrê xwe re rûnin. Lenî kol pîrê me hebînê me ne, kol pîrê me dêrûkê me ne, kol pîrê me her tiştekî me ne. Me xwest em sekin çina me kol pîrê me ji me re hene em ke Ez xurt û û keçi di Efrînê bi me re dibên çi çû em konin bi hev re tek re Efrînê xwe şîn bikin. Me hiro berê xwe da gundê Keferdelê Jorin, me xwest em bi kol pîrê di xwe re rûnin, em porîk nan bi hev re bixwin, em diyarîkê me ji gêndiya re hazir kirine, em pê din gêndiya. Me xwest em hiro li bi gêndiya re rûnin, em bi zor û êşekê gêndiya pê bihesin. Emrî wan çûye ê me em ne tên. Em dixwazin rîsaleke ji wan a çi li cem wan heye bi şebaba dê bi keçika dê. Em dixwazin em biharê poîzê emrî gêndiya bin. Sîngoberê min keçikê nav beniyê mirik û mircana heqîqan û kêrvana ez bi delê raketim meraqê dilane gala gala heylalo heylalo. Her em şebab kî me kurd dibînin dilî me geş dibe. Lenî şebabê me giştik derketin î çû derva î çû eskeriyê î çû Iraqê î çû Tirkiyê. Şebab Pir kêm yanê man li Efrîn. Her em yekî dibînin em pir dilgeş dibin. Rûd me yê xweş pir rind derbas bûn bi me re. Kij yanê çi yanê ê min bi nisbî ji min re rûd xweş kij yan bûn. Qiçkê min îbtîdaî bûn yanê zarok bûn. Ez heqîqa denkim yanê ez ez dogri bi we re wekî gotî hewal dim. Wê rûna ji bîrê min narin. Wê rû dixwast ji bîrê min kok narin.